Dema xweş bê temaşevanê hêja îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Em berê xwe didin Kupaya Cîhanê. Fransa doh di maça çarek fînalê ya Kupaya Cîhanê de Mexrib bi encama di 2-0 têk bir û derbasî nîv fînalê bû. Tîma Fransa dê di nîv fînalê de bi tîma serkeftî ya maça di navbera Spanya û Belcîkayê re bilîze. Fransa û Mexrib di maça yekem ya çeyrek fînalê Kupa Cîhanê sala 2026 an hatin beramberî hev. Di deqeya 25 an maçê ku li Stadyuma Bostonê hate lîstin de, piştî ku Mbappe di qada penaltiyê de rastî xeletiyekê hat, penaltî ji Fransa re hate dayîn. Di deqeya 28 an de Mbappe ji bo avêtina penaltiyê gav avête pêş, lê golparêz Yasîn Bono penaltî parast. Nêva yekem ya maçê bi wekehevî bê gol dawî bû. Di deqeya şêstemîn de Mbappe gol avêt û Fransa 1-0 xiste pêş. Deqeya 66 an de Fransa bi gola Osman Dembele pêşengiya xwe gihande di du sifra. Mbappe ku deqeya 77 an de birîndar bû û li şûna wî Mateta hate danîn. Ji ber ku deqeyê mayîn de tu gol nehatin avêtin Fransa di 2-0 Mixrib têk bir û derbasî nîv fînalê bû. Kylian Mbappe ku yek gol yek asîst kir û di vê navberê de Fransa û Mixrib wekî lîstikvanê maçê hate hilbijartin. Maça Îspanya û Belçîka îro saet 22 dan de were lîstin. Maça nîv fînalê jî roja 14 Tîrmehê saet 22 dan de were lîstin. Stêrkê tîma netewî yê Fransa Kylian Mbappe di dîroka Kupa Cîhanê de rekoreke girîng tomar kir. Mbappe li dijî Mixribê lîst û gihîşte bîstemîn maça xwe ya Kupa Cîhanê. Stêrkê Fransî bû lîstikvanê ku herî ciwan ku gihîştiye vê qonaxê. Mbappe ku di Kupa Cîhanê sala 2018 de di tenê 19 saliya xwe de yekem maça xwe kir, wê salê jî şampiyonî qezenc kir û sala 2022 de bi Fransayê re gihîşte fînalê. Di vê navberê de tîma dawî ya Efrîqayê ji Kupa Cîhanê hate derxistin. Rêwîtiya parzemîna Efrîqayê di Kupa Cîhanê de sala 2026 an bi dawî hat. Spanya û Belcîka jî dê di maça çarek fînalê ya Kupaya Cîhanê de werin beramberî hev, wê maç di saet 20 û di duan de dest pê bike. İspanya û Belçîka di çeyrek fînala Kupa Cîhanê de werin gel hev. Maça ku li Stadyuma Los Angelesê were lîstin saet 22 dan de dest pê bike. Hakemê Federasyona Futbolê ya Îngilîzê Michel Oliver maçê rêve bibe. İspanya kampanya xwe ya Kupa Cîhanê di koma H'yê de li dijî Kape Verde dest pê kir. Bi encama 0-0 wek hev ma. Piştî vê yekê wan bi Erebistana Siûdî re 4-0 Uruguay 1-0 têk birin. Qonaxa komê de bê ku golekê bixwe bi dawî kirin. Piştî ku Avustralya 3-0 têk bir, tîma zer û sor bi serkeftina Portekîzê 1-0 bi gola deqeya nod û yekemîn de tûra şanzan de cihê xwe di çeyrek fînalê de misoger kirin. İspanya heta niha pênc maç di turnuvayê de lîstine, bê ku gola bixwe bi ser ketin. Belçîka ku di koma G'yê de bi Misir, Îran û Zelanda Nuh re pêşbazî dikirin, bi pênc puana di rêza yekemîn de bi dawî kiribûn. Piştî ku bi Misirê re 1-1 û bi Îranê re 0-0 beramber ma, Belçîka di maça xwe ya dawî ya komê de Zelandaya Nuh 5-1 têk bir û derbasî tûra din bû. Di tûra 32yemîn de Belçîka li hember Senegalê di dema zêde de penaltı avêt û 3-2 qezenc kir û derbasî tûra şanzdeyan bû. Di tûra şanzdan de Belçîka li hember welatê mêvandar Dewletên Yekbûyîn Amerîka re rû rû ma. Ew ma 4-1 qezenc kir û çeyrek fînalê de hatin beramberî İspanyayê. Tîma ku ser bikeve di nîv fînalê de Fransayê re rû rû bimîne, maça nîv fînalê di 14 Tîrmehê de were lîstin. Tê texmînkirin ku lîstikvanê ku lîstaya 11 kesên destpêkê de cih bigirin wiha ne: İspanya, Simon Kea, Pedro Porro, Cubarsí, Laporte, Cucurella, Rodri, Pedri, Lamine Yamal, Olmo, Baena, Oyarzabal, Belçîka, Courtois, De Cuyper, Michel, Nyons, Castagne, Van Aken, Tielemans, Trossard, De Bruyne, Doku, De Ketelaere. Bînerê nêja pêşbirka Wimbledonê ya tenîsê gihişt fînalê. Niha çav hemû li ser fînalê ne ku ka wê kî bi ser bikeve. Di derbarê vê mijarê de doh Linda Noskova Marta Kostyuk têk bir û gihişt fînala Wimbledonê. Di heman çarçoveyê de Karolina Muchova li hember Coco Gauff bi ser ket û gihişt fînalê. Şampiyona Wimbledonê niha ketiye qonaxên xwe yên dawî. Duh li Wimbledonê ku sêyemîn turnuvaya tênisê ya Grand Slam e, hin destkeftî hatin bidestxistin. Di vê çarçoveyê de Linda Noskova ku jimara duwazdan a cîhanê ye, bi hêsanî Marta Kostyuk a Ukraynî 6 bi 4 têk bir û gihişt fînalê. Linda Noskova tenê 79 xulek pêwîstî pê hebû da ku Marta Kostyuk di germahiya zêde ya 33 pileya Celsius de li qada sereke têk bibe. Di derbarê serkeftina xwe de Linda Noskova wiha axivî, Min tenê hewl da ku aram bimînim û bi qasî ku pêkan be sebir bikim û bi awayekî baş xala dawî dest bixim. Jina 21 salî wiha axaftina xwe bi dawî kir, Dema ku ez baştirîn lîstikvanên cîhanê re dilîzim, ez dizanim ku ez dikarim bi baştirîn lîstikvanên cîhanê re bilîzim û encameke mezin bi dest bixim. Just for fun. My mom has always been a big fan of tennis, but she never played it before. Bi vê serkeftinê Linda Noskova yekem car gihişt fînala xwe ya Grand Slam. Di heman demê de Marta Kostyuk ku di rêza sêyemîn de bû, ji bo cara duyemîn li pey hev di turnuvayeke mezin de di nîvfînalê de têk çû. Lîstikvana Çekî Linda Noskova dê di fînalê de bi dijberiya xwe Karolina Muchova re rûbirû bimîne. Li aliyekî din jî lîstikvana Çekî Karolina Muchova serkeftineke dijwar li dijî Coco Gauffê Amerîkî misoger kir û cara yekemîn digihêje fînala Wimbledonê. Karolina Muchova ku di rêza nehemîn a cîhanê de ye li hemberî Coco Gauff a Amerîkî ku di rêza heftemîn de ye bi skorên 6-2, 1-6, 7-6, 12-10 gihêşt fînala Wimbledonê. Karolina Muchova niha ji bo maça fînalê li dijî Linda Noskova xwe amade dike da ku serkeftinekê bi dest bixe. Bînerên hêja piştî ku tîmên Rûsî vegeriyan pêşbirkên navneteweyî ku li ser wan hatibû qedexekirin, gelek nakokî derdikevin. Di derbarê vê mijarê de Serokê Federasyona Voleybol ya Polonyayê Sebastian Schwidrski ragihand ku lidarxistina maçan bi beşdariya tîma neteweyî ya Rûsyayê li ser axa Polonyayê niha ne gengaz xuya dike. Serokê Federasyona Voleybolê ya Polonyayê qebûl kir ku piştî biryara vegera tîm û kulûbên neteweyî yên Rûsyayê bo pêşbirkên navneteweyî. Lê Sebastian Schwidrski da zanîn ku lidarxistina maçan bi beşdariya tîma neteweyî ya Rûsyayê li ser axa Polonyayê niha negengaz xuya dike. Ji ber ku werzişvanên Rûsî zehmetiyê distînin ku vîze û destûrên ketina welêt bistînin. Serokê Federasyona Polonyayê diyar kir ku beşdarbûna Rûsyayê di Şampiyoniya Cîhanê ya 2027an de ne realîst xuya dike. Tevî daxwazên Federasyona Navneteweyî ya Voleybolê ya pabendbûna bi biryara ku destûrê dide tîmên Rûsyayê ku vegerin turnuvayan, Schwidrski rewşa federasyonê wekî di navbera kevir û asê de bi nav kir û diyar kir ku aliyek Federasyona Navneteweyî ya Voleybolê ye ku dê ji bo beşdarbûna Rûsyayê zextê bike. Lê aliyê din redkirina rayedarên Polonî ye ku destûrê bidin werzîşvanên Rûs beşdar bibin. Sebastian Schwidrski wiha nerîna xwe anî ziman, Ez nikarim xeyal bikim ka ev rewş çawa dikare were çareserkirin. Federasyona Voleybolê ya Navneteweyî roja çarşema borî ragihand ku ew ê li ser bingeha biryareke berê ya rêveberiyê û pêşniyarên Komîteya Rêveber a Komîteya Olompiyadê ya Navneteweyî destûr bide tîm û klûbên neteweyî yên Rûsyayê ku beşdarî pêşbirkên navneteweyî bibin. Bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya nûçeyê xwe nî sporê spas ji bo temaşekirina we. Niha.